Xwe ez wekû endamekî Asayîşa Êzîdxanê navê min Serhildan Şingal e. Ez wekû endamekî Asayîşa Êzîdxanê me hatine vê derê ji bo parastina vê melebê ji bo parastina vê vê leba îro çêbûyî em jî wek Asayîşa Êzîdxan em bi erkê xwe rabûne em niha de em hatibin erkê xwe mesen çi tiştî ji destê me hat ji bo Asayîşa Êzîdxanê em Karin ji miletê xwe re bikin ji bo her kesekî ji bo kê bê. Yani em xwe em ji bo wê hatîne em parastina medeniya bikin ew erkê me ye ser milê me. Rêber Apo rêberê gelê me ye em jî ji bo wê em her dem hadirin ji bo ew ji bo çi tiştî bê jî destê me de tiştê ji destê me jî hat em jî kikin. Komployê jî em şermezar dikin yani ji bo Rêber Apo Rêber Apo em anîne azadiyê li vê derê azadiya me Me azadiya xwe dî li vê derê ji bo hebûna Rêber Apo. Em jî bi hêvî ne di demeke nêzîk de em ê Rêberê xwe azad bikin, Rêberê gelê Êzîdî, Rêberê gelê Kurd em ê azad bikin înşellah. Ev jî tinekira ev komplo jî tinekira gelê Êzidî û gelê Kurd bi taybet bû. Lê ma çi bikin jî çawa bikin jî em ê ser lingê xwe bisekinin em em ti cara nakevin em bo gelê Êzidî em jî çawa bê em jî ber xwe bidin. Em jî ji bo rêberiya ji bo azadiya rêber Apo çi hebe jî em ê bikin. Ji bo azadiya rêber Apo ji bo ew ê em jî tiştê ji destê me hat em ê bikin em ê asayîşa xwe mezin bikin civaka xwe de em ê Her tiştî bikin em ê dest bi bi ew ke mezin bikin yanî em karibin rêberê gelê xwe azad bikin tiştê ji destê me jî bê em ê wê bikin ji xwe em ê asayîşa xwe mezin bikin ya beşa xwe ya ceşa xwe hemû qadê xwe civakî em ê mezin bikin da ku bi bersiveka mezin ji dijmin re. Azadiya Rêber Apo azadiya me ye.